Çi li ser vê agirbestê hatiye gotin? Axaftinên Amerîka, Îsraîl û Îranê li ser çi bûne? Niha ez ê ameje pê bikim. Ji gotinên Donald Trump em dest pê dikin. Serokê Amerîka di dawî posta xwe de gotiye Îran û Îsraîl daxwaz ji wî kirine agirbestê pêk bîne. Wê paşerojeke geş jî li pêşiya wan be lê eger pabend nebin wê ziyanên mezin hebin. Trump wisa li ser tora xwe ya civakî Truth Social nivîsandiye, Îsraîl û Îran di yek demê de hatin cem min û ji min re gotin aştî. Min zanîbû ku dem hatiye. Cîhan û Rojhilata Navîn serkeftiyên rasteqîne nin. Her du dewlet wê bibin xwedî hezkirin, aştî û pêşketineke mezin di paşerojê de. Gelek tişt hene bi dest bixin, lê gelek tişt hene ji dest bidin eger ji riya aştî û rastiyê dûr bikevin. Paşeroja Îsraîl û Îran bê sînor in, tije sozên mezin in. Lê beriya çend xulekan Trump postekî din kiriye, tê de gotiye eger ew zîrekî û jêhatîbûn û wêrekiya pîlotên balafirên B-2 nebana û her kesê ku di operasyona ku li ser bingehên etomî yên Îranê de beşdar nebûna, wê demê ew nedigihiştin vê agirbestê, nikarîbûn vê rekeftina agirbestê îmze bikin.